Kampa Holê 2016 Rêveberiya Xweser rêvebertiya vê kampê kir. Kesê koçber Iraqî bûn ê ku ji ber êrişê DAIŞ hatibûn kampê. 2019 xelkê ê ku ku piştî DAIŞ li Baxoz têk çû. 2019 qederek hejmarekî pir mezin hat vê kampê. Yanî hejmara kampê bû nêzî 73,000 kes. Tew bi 2019 bi hatina ev kesê Baxoz re rewşa ewlekariyê jî li kampê ket merhelakî nuh yanî. Berî wê kamp vekirî bû hemû rewşa ewlekariyê li kampê normal bû baş bû. Ama piştî 2019 rewşa kampê a ewlekarî ket rewşekî xeterê. 2019 heya 2024 gelek hemlê ewlekarî hatin kirin ji li kampê û li kêlekê jî gelek kes vegerîn bajarê dixwe dewletê dixwe jî çin Sûrî bin çin Iraqî bin çi kesê biyanî bin. 2024 dikanê bêjê rewşa ewlekarî dixwastin pir rev pir çêdibû. Yani qederek muhawelê revê çêdibûn ê ku hevalê ewlekariyê kanîbûn ew bidana sikinandin. Qederek pere tên serfandin derve û hundir, têkliyê derve û hundir ji bo revandina şaneyên DAIŞ ê ku berpirsiyar di DAIŞ de ji bo ku wan bidin revandin. Taban tecawuzatin din jî hebûn yani merakizê texrîb xerakirina merakizê munezama, şewtandina kona, lêdana jina, yani şikandina kemîra, çira, ew ku naxwazibin ku teherukatê wan werin xuyakirin û 2024 ke melefekî kamil yani tecawuzatê emnî gelek hebûn. Gelek eynî min got li kêlekê gelek kes jî vegerîn. Vegerîn dewletê dixwe jî yani Sûrî du rihlê me hebûn ê ku ji bo vegerê Dêrizorê, Iraqî çar rihle wecbe hebûn ku ji bo vegerê. Niha jimara kampê a niha giştî 39,800 kes e yani em ji 2019 heya 2024 gelek ferq heye yani ji 73,000 em daketine 39,000 kes. طبعا حملتنا في مخيم الهول من العام 2024 لحد الآن قمنا بحملتين تمشيط. المخيم هو منبع لداعش، تنظيم الخلايا، قتل النساء، العنف اللي عم تتوجه له للنساء ضمن المخيم، تنظيمهم بشكل كأنه متواجدين على أرض الواقع، وتنظيمهم لأنفسهم بذهنية داعش اللي هي خطر على كافة مناطقنا، على كافة الدول. على هالأساس يتم القيام بحملات تمشيط كل فترة زمنية. سنة 2024 ضمن المخيم كان خطريتها أكثر من قبل، كون في قتل النساء، حرق الخيم، تهديدات بالقتل، تخويف ضمن المخيم، خطرها كان يزداد. هم مسائل المخدرات، هم مسائل أي حالات استنفار تصير، يتم تنظيمهن أكثر بشكل أكثر للمخيم. على هالأساس هذا يتم اغتيالات كثير من النساء، وهم يتم تنظيمهن الخلايا ضمن المخيم، وهم محاولاتهم لاستهداف بعض من رفاقنا. طبعا كان في مواد مخدرة ومسكنا كمية من هالمخدرات في الحملة الأولى. Rastî jî derbasbîna va jina di neheya qanûnî de li Sûrî birêyên neqanûnî derbasî Sûrî bîne, birêyên neşer'î qaçax derbasî Sûrî bîne. Sêr bi wa kesa bi hevjînê xwe re ne yan jî bi zarokê xwe re ne birêya Tirkiye derbasî Sûrî bîne, birêyên qaçax derbasî dewleta İslamê ya ku vî navî dihat naskirin dewleta Daeş. Mayina wa zaten di Reqayê danê asîma dewleta İslamî gorî ew îdia dikin. Mayina wa di Reqayê danê jî xaniyê kesên ku ji Reqayê hatîn derxistin yan jî malbatên hatîn kuştin di Reqayê danê. Cîkirina wa ciyê wa danê bil esil ev tiştê hejî ne ne qanûnî ye. Rastî em bo jina ra neketin têkiliya da demekî danê. Sê kategoriyê jina me dîtin jinên ku radîkal in xwedî îdeolojîkî û bawerîkî xurt in bi fikrê muteterif yê DAIŞ. Grûpek jê jin in wek gotî mexdûr in bi zarokê xwe re hatine yanî ne zarokê wa yan jî hevjînê wa derbasî Sûrî bîne mecbûr bîne ew jî bi hevjînê xwe re ne yan zarokê xwe re ne derbasî Sûrî bûn. Sinfê sisiyê jî ji va jina kesên ku hatine xerandine bi rêya mîdya DAIŞ ya yanî kesên misilman in dewletên xwe de nikarin wek gotî wacîbatê xwe yan jî firûdê xwe yê dînî bikin di wa welata de nikarin wek gotî şeklê xwe baweriyê xwe muteqedatê xwe yê olî îslamî li wa dewleta yanî pêk bînin ev ragihandin mîdya DAIŞ hêlişt ku ew jine wek gotî xewnên xweş bibînin dewleta hatiye avakirin dewleta îslamî ya ku her kes tê danê azad e her kes tê danê xwedî mal e her kes tê danê cihê xweş cineta li ser erdê vî rengî ji wa re hatibî teswîrkirin ser vî esasî derbasî Sûrî bîne. Rastî jî mayîna wa ser xaka Sûrî de nê birêkî ne şer'î ye. Yanî gerege niha nahiya qanûnî de nê ew kese bê mehkemekirin û bê derxistin ji Sûrî. Lê mixabin heta niha wek gotî rêveberiya xweser ti statuya wê ya qanûnî îtîraf pê nehatiye kirin heta ku bikarê mehkemekirina va bi rengekî navnetewî bike û her dewletek jî êdî bi erkê xwe rabe bi bê endamê xwe bibe ji vê dê. Jinên Sûrî, cinsiyetên wan Sûrî, rêveberiya xweser û quwatên eskerî wek gotî teswiyat çêkirin, kefalat standin gelek ji wa jina jî yê ti sûcê wa tiney, ti destê wa rijandina xwîna xelkên herêmê de tiney, ti cih di nav rêxistina DAIŞ de negirtî. Ser vê esasî teswiyatên bara hatin çêkirin, kefalatên ji malbatê we hatin standin û hinek eşair li wa yanî ser malê ser milê xwe hilgirtin barê ku ev jine venegerin di vê tenzîma DAIŞ danê ev jine vegerin malbatê xwe nav malbatê xwe jiyan bibin kefaleta wa girtin ser vê esasî quwatên eskerî û rêveberiya xweser Ev kesên he teslîmî malbatê wa kirin yê kesên Sûrî. Lê yê ecnebî dewleta tê enda zarokê xwe, jinê xwe bibe rêveberiya xwe ser bi mucibê protokolekî çêdike, îmze dike, teslîmî wa dike. Ji ber ku mayîna va jina va zaroka va cihên wek em bêjin cihê îhtîcazê tê îtîbar kirin ji ber ku derbasbîna wa bi rengekî ne şer'î hatine Sûrî û ne mehkemekirina wa jî ev dihêrê we gotî nakokiyên qanûnî di vê meselê de derdikeve. Ji bo vê yekê dewlet mecbûr in dema bêdanê her dewletek werê endamên xwe yê muwatinê xwe yê jin û zarok ji ji vê dê bibin ji ber ku Barê rêveberiya xweser rêveberî ti îtîraf bi statuya wê ya qanûnî nehatiye kirin. Ev yek jê û ya dîtir jî îmkanatên madî yê rêveberiya xweser ne alîkar in pêranê va kesa di hundirê kampa danê perwerde bike û bi cih bike û lêvegerî nigiya wa ya îdeolojî bikarî li ser bisekinê ji ber ku bi hezara wek em dizanin piştî dagirkirina Serêkaniyê dagirkirina Efrînê û Girê Spî bi hezara Sedhezara malbatên Bakur û Rojhilatê Sûrî piştî dagirkerina va herêma di dev reviyane hatine û gotî di herêmê Bakur û Rojhilatê Sûrî de nê niha ew jî çi di kampa de bê çi di mala de bê jiyan dibin dema niha de ne.